Di salvegera erdhêjê de li goristana nû ya Semsûrê şîneke giran heye. Bi hezaran qurbaniyên erdhêjê li vir spartina axê. Hin malbat di erdhêjê de tune bûne, hinek jî ji wan yek an du kes filitîne. Ji paşnavê Token kêlikê 13 kesan li rex hev in. Mehmet Token û kurê wî yê 8 salî Çınar serdana goristanê kirin. Mehmet Token ji bo Dengê Amerîkayê behsa çîroka xwe ya xemgîn kir. Depremê de me keçikê çar keçikê xwe me kulfetê xwe me du birê xwe me obiyê xwe me kurê opî xwe pismamê xwe biraziyê xwe a çi dirêj bikim yani êkê wefat kirî 236 mere wefat kirin. Mala bi reqama de çi qolay tu tê gotine. Herek te wana bîr bike. Herek te wana bîr bike. Ez ro ro digirîm. Ez saet saet digirîm. Kok ber çavî min eşnawa. Ew jî ji tebeqa şeşan li erdê ketiye û bi mehan li nexweşxanê derman bûye. Min dî ke Çınar Efe kî qarşî min e. Çav li min kir bavo bavo bavo. حتى تؤتون موثقا من الله لتأتونني به إلا Ku baba hat Hemzê xwe min re bir. Epoş kirim baba ne dokê me heye ne xongê me hene kes tenê kiye wefat kiriye. Min got ez te ez li Enqere ez doktor re min kir dawe min û kes zû hem ke hendê lokî xwe bira lokî min. Min got bira bi lokî min tenê namê awata min de te Hemzê xwe min re diwe êlaw hînkê me poş ke hînkê me bîn ke. Pir zor e. Ew xemgîn û dilşikestî ye û bi gazine jî. Dibêje yê ku miriyên wan nîne ne di xema kesên ku di şînê de ne. Bi hezaran mere li vira mer xemek hestînê ne. Dorê xwe dîsa lê dixine, kenî xwe dîsa dikine. Yani gerez ki hetanî 10 sala 20 sala ku yani ê ki şehîdê xwe bû gerez ki kok li dora nexistina. Ama demek ki kaza xwe neşewtiye. Ama ê min kaza bi şewtiye. Ya ku herî zêde jî zorayî dibe tenêtiya kurê wî ye. Reqemek fermî nîne ka li Semsûrê çend kes mirine lê par bajarvaniya Semsûrê di daxuyaniyek de destnîşan kiribûn ku 8387 kes li Semsûrê mirine lê bi baweriya Semsûriyan ev reqam çend caran ji reqema şaredariyê zêdetir e. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Semsûr.